Rêveberê Dezgeha Peywendiyên Derve yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê de Sefîn Dizeyî got, Herêma Kurdistanê gelek caran hewl da Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê, Tevgera Civaka Demokratîk tev dem nêzîkî hev bike, lê PYD'ê hemû rêkeftin binpê kirin. Di programeka televîzyonî de li ser kenala Rûdawê duh Dizeyî got, Ji destpêka şoreşa Sûriyê ve Herêma Kurdistanê piştevaniya daxwazên rewayî yên gelê Sûriyê kir û deriyê xwe ji bo penaberan vekir ku îro derdora nîv melyon Sûrî weke penaber li Herêma Kurdistanê dimînin û got, Herêma Kurdistanê ew penaber weke xwediyên malê ne weke mêvan dîtin. Dizeyî her wiha got Herêma Kurdistanê gelek caran hewl da aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê nîzîkî hev bike. Taybet Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê, Tevgera Civaka Demokratîk, Tevdem, mîna rêkeftinên Hewlêr yek û du, rêkeftina Duhokê, lê PYD'ê ew rêkeftin bi cî nekirin. Her wiha rê neda pêşmergeyên Roj ku xwedî roleka berçav e di şerê DAIŞ'ê de heta ku vegere Rojavayê Kurdistanê. Dizeyî derbarî peywendiya Tirkiye û PYD'ê tekez kir ku di pêşiyê de tu kêşe navbera Tirkiye û PYD'ê de tune bû û Salih Muslim bi xwe rojekî ji rojan li Enqerayê bû. Lê heta ku pkk destwerdan kir û xwest bi rêya PYD'ê rewatiyekî navdewletî ji bo xwe wergire, êdî ew kêşe di navbera Tirkiye û PYD'ê de derket holê û kûrtir bû.